بسم الله الرحمن الرحیم. Guhdarêt hêja silavêt Xwedê li hewe bin. Ed geşta xwe de ed gel sehabiyêt pêxemberî silav lê bin, vê carê dê qesta dîwana şehîdekê dî keyin. Şehîdê babê şehîda, Eliyê kurê Ebû Talibê Haşimiyê Qureyşî. Şêrê Xwedê û pêxemberî silav lê bin, babê Hesenî, Elî kurê Ebû Talibê mamê pêxemberî ye silav lê bin. Û Ebû Talib navê wî yê durist Ebid Menaf bû û Ebû Talib kurê Ebdilmutalibê kurê Haşimî ye. Û demê me behsê Hemzeyî kirî, em çendekî li dor eyalê Ebdilmutalibî axiftbûyîn. Deyka Îmamê Elî navê wê Fatîma ye, keça Esedê kurê Haşimî ye. Yanî deyka wî dotmama babê wî bû. Çunkî Esed babê Fatîmayê û Ebdilmutalib babê Ebû Talibî birayêt êk bûn. Babê wî Ebû Talib û Ebdullahê babê Pêxemberî silav lê bin birayêt êk yê deybabî bûn. Lew demê Ebdilmutalib keftiye ber mirinê neviyê xwe yê êtîm Muhemmedê kurê Ebdullahî silav lê bin, ewê jiyê wî hingê heşt sal êmanetî kurê xwe Ebû Talibî kir û Ebû Talibî heta roja dîmahiyê jî ji jiyê xwe êmanetê xwe bi duristî parast. El heşt saliyê Pêxember silav lê bin bo mala Ebû Talibî hate veguhastin û li wêrê hate bixwedankirin. Ebû Talibî û jinka wî Fatîmayê nehêla Pêxember silav lê bin bi nexweşiya êtîmiyê bi hesiyêt. Û hemî cara wan ji eyalê xwe pitir çavê xwe ti dawî. Ji ber vê qenciya wan demê Pêxember mezin bûy û boye xwedan jin û mal viya qenciya mamê xwe ji ser xwe raket. Gote her du mamêt xwe Hemzey û Ebasî halê Ebû Talibî yê nexweş e û eyalekê boş wî yê hey. Eger her êk ji me kurekê wî bibete nik xwe û harî wî bi xwedan biket. Wan got, Tu rast dibêjî. Ebû Talibî çar kur û du kiç hebûn, Talib û Eqîl û Ce'fer û Elî û Faxîta û digotine vê Ummu Hanî û Cumane. Ebû Talibî şemiya pitir heş Eqîlî dikir. Lew gava her du birayê wî Hemze û Ebas û birazayê wî Muhemed hatîne nik û daxwaz jê kirî ku harî wî eyalê wî bi xwedan bikin, Ebû Talibî gote wan Eqîlî bo min bihêlin û heçiyê diyê hewe bivêt biben. Îna Hemzey Ce'fer bir û Ebasî Talib û Pêxemberî Elî. Eve berî Pêxemberînî bo Pêxemberî silav lê bin bêt. Demê Elî hêşta nebûye heşt salî. Çunkî ya zana ye ku Elî heşt sala û hindekî dibêjin deh sala berî hatina Îslamê hatibû ser dinyayê û Pêxember silav lê bin sîh sala yan 32 sala ji Elî mezintir bû. Hêşta Elîyê biçîk çû di mala Pêxemberî de silav lê bin û li nik wî û Xedîcayê hate bixwedankirin û bo êkiş kesêt mala wan û li ser destê van her du mirovêt mezin Elî hate perwerdekirin. Gava Pêxemberînî bo Pêxemberî silav lê bin hatî jiyê Elî li dorê ti deh saliyê bû û her ji destpêkê Elî bawerî pê îna û ew tête hejmartin êkemîn kes misilman bûyî ji zarok û cihêla û ji ber ku wî berî hingî senem neparêsîbûn û serê xwe bo çi xwedawendê tişqesta neçemandibû, ya boye edet piştî navê wî tête gotin bi erebî dibêjin kerremallahu wechhehu yanî Xwedê dêmê wî bi qedir êxistiye û ew bo çi seneman neçûye sicûdê. Babê Elî Ebû Talib li ser kufrê miribû. Belê deyka wî Fatîma misilman bibû û digel kurê xwe yê biçîktir Elî mişext bûbû Medînê û li mala wî bû heta mirî û mirina wê berî mirina Pêxemberî bû silav lê bin û dibêjin demê ew mirî Pêxemberî silav lê bin kirasekê xwe li şîna kifnî kire ber û nivêj li ser kir û digel çût qebrê wê de û dua bo kirin û çavêt wî rondik dibarandin. Hindeka gotê ey Pêxemberê Xwedê, me nedîtiye ewa te bo vê kirî, te bo êkê dî kirbit. Pêxemberî silav lê bin gotê, Ebû Talib têne bitin kes wekî vê bo min yê baş nebû. Min kirasê xwe kire ber wê da cilkê di beheştê li ber bêne kirin û ez çûme di qebrê wê de da ezaba qebrî li ser wê bête sivikkirin. Elî ji hemî sehabiya pitir yê nêzîkî Pêxemberî bo silav lê bin. Belkî ew wekî kurekî wî tête hejmartin. Çunkî her ji zarokîniya xwe ew di nav mala Pêxemberî de û het nav mala Pêxemberî de bû û heta Pêxember silav lê bin mirî jî ew di gel de bû û çi cara jê dîr nekeftibû. Û vê çendê mifayeke mezin gihande Elî û êka hind jê çêkir ku ew zanînê û karbinecihiyê ji serekaniya wê ya paqij û safî wergirit. Û her ji ber vê çendê bû Elî bo her sê xelîfêt berî xwe bibû wezîr û muşîrekê emîn. Û di pitir mesela de êk ji wan re'yek wernedigirt heta boçûna Elî nezanîba. Li Mekehê Eliyê nêzîk bû ji pêxemberî silav lê bin. Û her çend li destpêka gaziya Îslamê ew yê biçîk bû jî, li dorê 10 saliyê bû, belê wî qet xwe ji piştevaniya pêxemberî silav lê bin nedida paş û tiştê pê ve hatiba ew tê de dudil nedibû. Ew nexweşiyê li destpêkê hatine serê sehabiya Eliyê jê parastî bû, çunkî ew hingî yê biçîk bû û li her 13 salê di berî mişextê ev tenê li cihekî navê Elî bilind dibit û bo mirovî aşkera dibit ku Elî ji wî rengê sehabiya bû yê her demet amade ku xwe gorî Îslamê û pêxemberê Îslamê bike û mexseda me pê li demê mişextê ye. Roja pêxemberî silav lê bin viyayîş Mekehê mişext bibit û berib Medînê ve biçit û wî û Ebû Bekirî îtîfaq kirî ev şev ji bajêrî derkeftin. Ku îtîfaq kirî şevê ji bajêrî derkevin, pêxemberî silav lê bin zanî ku kafirêt Mekehê dorêt xaniyê wî yê digirtîn û şîrêt xwe yê rakirîn dawî pê bikujin. Li wê şevê pêxemberî silav lê bin ji pismamê xwe Elî xwast ku li ser cihê wî binvit. Dawan kafirêt li ber dergehî we tê bigehînit ku ew hêşta yê li ser cihê xwe raza ye. Û ji layekê dî ve wî gota Elî hindek êmanetêt xelkê Mekehê li nik min hene tu bimîne piştî ez derdikevim êmanetêt wan bo wan vegerîne. Paşî tu jî were Medînê bigehe me. Elî bi gotina wî kir û ji vê çendê bo me aşkera dibitin ku Elî mirovekê zêde bi cerg û zîrek bû û tirsê rêka xwe bo dilê wî nedît. Çunkî eger Elî pîçekê bi tenê jî tirsiya ba, li cihê pêxemberî silav lê bin nedinivist, da bêjit ne ku kafir bi xeletî ve min pêş wî ve bikujin. Piştî Elî daxwaza pêxemberî silav lê bine bi cih înayî û êmanetêt xelkî bo zevrandîn wî jî wekî misilmanê dî qesta Medînê kir û mişext bû. Û hingî jî Elî 23 sal bûn. Û ya hatiye veguhestin ku demê pêxemberî silav lê bin piştî mişextbûnê muaxat danayî û her du sehabî kirîne birayet êk wî xwe û Elî kirine birayet êk. El-Medînê jî Elî gelek yê nêzîkî pêxemberî bo silav lê bin û pişikdarî wan şera da dikir yê pêxemberî gel kafirat kirin û gelek cara pêxemberî silav lê bin alayê leşkerê misilmana dikire et destê Elî da. Demê me behsê serhatiyê jîna pêxemberî silav lê bin kirî, me bi berfirehî behsê serhatiya şerê Bedrê kir û me dewrê Îmam Elî jî di vî şerî de diyar kir li ew hewcena ketin em li vêrê dubare bikeyn. Her wisa demê me behsê jîna Fatîmayê jî kirî di vê zincîrê de ku li dor sehabiya ye, me aşkera kiribû ku piştî şerê Bedrê pêxemberî silav lê bin biryar da keça xwe Fatîmayê bidete pismamê xwe Eliyê kurê Ebû Talibî. Û serhatiya şîkirina Fatîmayê û dondeha wê û Elî berî nike me bi dirêjî veguhastiye lew em li vêrê dubare nakeyne ve. Edwan hemî şera da yê pêxemberî silav lê bin di jîna xwe de kirîn Îmam Elî pişikdarî tê de kiribû. Wekî Bedrê û Uhudê û Xendeqê û Xeyberê û Fetha Mekehê û Hudeybiyê û heta Dîmahiyê. Ev tenê Tebûk tê nebit, şerê Tebûkê tê nebit. Demê pêxember silav lê bin derkeftiye Xezayê bo Tebûkê, gote Elî tu li şîna min bimîne li Medînê. û gava Elî gotiye dê min hêliye digel jinko biçîka, ewî gotê ma te nevêt tu bo min wekî Harûnî bî bo Mûsay, belê piştî min çi pêxember nînin. Ji ber vê çendê Elî mal Medînê û pişikdarî di vê Xezayê de nekir. Ev xezaya hinê têne bitin di hemî şerê dîtirê de Îmamê Elî digel pêxemberî bo silav lê bin. Û li roja Xeyberê bihayê Elî û zîrekiya wî bo hemî sehabiya aşkera bû. Gava pêxemberî silav lê bin û sehabiyet wî dor li cihiyet Xeyberê girtî û demekê dirêj hîsar may, pêxemberî silav lê bin çend careka leşker hinart da Xeyberê veken belê her car leşker dest valat zivrî ji ber ku hindî Xeyberiya asê bû. Şevekê pêxemberî silav lê bin got subahî ez dê alayî demef zalamekî wî Xwedê û pêxemberê divên û Xwedê û pêxemberî ew divêt. Xwedê Xeyberê li ser destê wî dê veket. Roja dîv da pêxemberî hinarte bi dîv Elî ra û ala kire ti desta da û Xwedê Xeyber bi destêt wî vekir. Hevalekî wî dibêjitin Elî dergehekê Xeyberê ji cih îna derê û bilind kir û em bi jor keftîn. Piştî hingî çar pênc zelamekî ji me hatinê dawî dergehî rakin, neşiyanê hindiyê giran bû. El şerê Huneynê jî demê bara pitir ji sehabiya ji meydana şerî revîn û pêxember silav lê bin hêlaye li singê şerî, Îmam Elî yekî ji wan sehabiyêt kêm bû yêt mayne li meydana şerî û nerevîn. El sala nehê pêxemberî silav lê bin misilman hinartine hecê û Ebûbekir kire emîrê hecê û hingî kafir jî diçûne Mekehê bo kirina hecê. Îna ayetêt destpêka sûreta Et-Tewbe hatine xwarê û Xwedayê mezin tê de aşkera kir ku ji ev sala pêvetir çênabit kafir bêne Ke'bê û hecê bikin. Pêxemberî silav lê bin Elî hinarte Mekehê da ew van ayeta bo xelkî bixwînit pêş pêxemberî ve silav lê bin. Û demê pêxember silav lê bin mirî Elî ji wan bû yê ti bi karê wî rabûyîn û şîştîn û kifin kirî. Di derheqê Elî û qedrê wî de gelek hedîs ji pêxemberî silav lê bin yêt hatine veguhastin û gava Umer hatiye birîndarkirin wî şeş sehabî hilbijartin û şahdeyî bi wan da ku pêxember silav lê bin demê mirî ji wan yê razî bû û Elî êk ji wan şeşa bû û îmamê Umer got, gote hindekî li dora rexêt xwe, eger ew Elî bihijmê bikene xelîfe, yanî misilman eger Elî hilbijêrin, ew dê berê wan dete rêka rast. Ev jî şahdeyek bû îmamê Umer bo Elî dayî û ya zanaye ku Elî êk ji el-eşere el-mubeşşere ye, ji wan deh zalaman e yê di mizgîniya bi beheştê bo hatiye dan. Û di eqîda me sunniya de îmamê Elî piştî Ebû Bekir û Umer û Usmanî çêtirînê ummetê ye û em ji wan kesa diberîn e yê ku azman dirêjiya di derheqa Elî de dikin. Her wisa ji wan kesa jî yê di xulûwê di derheqa Elî de dikin û wî ji merteba wî bilindtir lê dikin. Li ser demê her sê xelîfa, Ebû Bekir û Umer û Usmanî, Elî gelekî nêzîkî wan bû û pitir cara wan re'î û boçûna Elî werdigirt û kar pê dikir. Belê ev çenda he pitir li ser demê Usmanî hate pêş û mirov tişêt bêjitin pişikdariya Elî ya mubaşir di siyasetê de li ser demê xîlafeta Usmanî dest pê diket. Çunkî li demê Usmanî Elî zelamê duwê bû piştî Usmanî di dewletê de. Û demê me behsê sîreta Usmanî kirî berî nike, çendekê me dewrê Elî jî di wan serhatî û rîdana de aşkera kir yêt ku berî şehîdbûna Usmanî qewmîn. Û ji ber ku ew serhatiyêt mezin yêt li ser demê xîlafeta Elî çêbûyîn, hemî encamê serhatiya rabûna fitne çiya bû dijî Usmanî, û da mesele pitir li ber me ya aşkera bit, el vêrê em dê pêve girêdanekê di navbera serhatiyêt demê Usmanî û demê Elî de keyn. Serhatiya rabûna fitneçiya dijî Îmam Usmanî her ji destpêkê û heta tawana xwe ya mezin bi kuştina îmamî bi dîmahî înayî me berî nûke berfirehî vegêrabû. El vêrê pitir du mesela dê berçav keyn. Ya êkê helwîstê wan sehabiya ew ê li Medînê ji vê meselê çi bû? Herçende me gelek îşaretiyê dayne vê çendê jî, belê bo bîrînan û pêvegirêdana babetî dê dubare keyn. Ya duê, piştî fitneçî. Piştî fitneçî bi kuştina Usmanî rabûyîn, kî ve çûn û çi kirin? Mesela êkê carê de behs jê bikeyn. Demê fitneçî li Medînê de li Medînê da ciriyayîn, da tawana xwe bi cih bînin, helwîstê sehabiya ete derheqa wan mesela dayêt fitneçiya dijî Usmanî hilê xistîn li ser du boçûna lêkvekirî bû. Yê lêkvekirî bû. Yanî mewqifê sehabiya li ser du mezheba, du boçûna yê lêkvekirî bû. Hindek sehabiya digot bila Usman pîçekê tenazilê bo wan biket da fitne mezintir lê neyêt. Û Îmam Elî digel vê boçûnê bû. Û hindekê dît got divêt Usman çi tenazilê bo wan neket da rê bo wan û yê wekî wan xweş nebitin ku çî gava wan tiştek viya van renge fitna bigêrin. Û Ebdullahê kurê Umerî digel vê boçûnê bû. Û wekî me vegêray berî nike demê me behsê sîreta Usmanî kirî, Îmamê Usman bi xwe jî digel boçûna duwê bû, yanî digel boçûna Ebdullahê kurê Umerî bû. Lew wî çi tenazil nekir heta şehîd bûy. Belê divê dibêjîn ev cudahiya di vî helwîstî de di navbera sehabiya de karekê wisa wan de nekir bû ku ew dijî Usmanî rawestin yan kerbê xwe jê vekin. Yan pişta fitneçiya bigirin û me vegerabû ku demê fitne dijwar bûyî 700 sahabî ji muhacirî û ansariya. Hevan 700 henê hemiya şîrêt xwe hilgirtin û xudanêt her du boçûnêt borî digel dabûn. Yani evêt gotî bila pîşekê tenazilê biket Uthman û evêt gotî bila Uthman çi tenazilê neket evêt hemî et nav van 700 sahabiya dabûn hemî pêk ve çûnenik Osmanî û destîrî jî xwest ku ew bergiriyê bikin. Muqawemê bikin û şerê fitneçiya bikin. Belê Osmanî qet rê neda wan û got ez êkemîn kes nabim piştî pêxemberî silav lê bin şerît nav ummeta wî de hilt êxet û gota wan eger hewa bawerî bi îmametiya min heye şîrêt xwe bidanin û her êk bila biçte mala xwe. Îna ew verevîn belê gel hindê jî hindek sahabî bû zêrevaniyê manel ber dergehê mala Osmanî û ji wan wekî me berînike vegeray Hesen û Huseyn bûn û İbn Zubeyr bû Abdullahê kurê Zubeyrî û Muhemmedê kurê Talheyî evê tenê babet wan ew hinartibûn û gotbûnê mîne li ber derê Osmanî da fitneçî çilê nekin. Her wisa Abdullahê kurê Umerî û Ebu Hureyre û hejmareka dijî sahabiya mabûne li ber dergehê mala Osmanî. Evan heta Osman hatiye kuştin jî şîrêt wan et destî dabûn û li ber derê mala wî bûn û hindek ji wan birîndar jî bibûn wekî Hesenî. Û gava hindek fitneçî hatine nik Elî û Zubeyrî û Talhey û jî xwastî mubayaa êk ji wan bikin da li şîna Osmanî bibine xelîfe her êk ji wan şilayê xwe ve kirêttirîn reng ew zivrandin û tekîd li ser îmametiya Osmanî kir. Û roja Osman tê de şehîd bûyî û sohbet gehiştiye Elî ew wekî mirovekê dîn bi nek mala Osmanî vehat û bi nav wan sahabiya ket yê heresî li mala Osmanî dikir û bi kulm û mistaçû wan û gotê pabûçî me hîn danabûne vêrê. Û wê rojê dengê giriya li ser Osmanî yani giriya ji bo Osmanî dengê giriyê ji mala Elî hate guhlêbûn. Yani roja Osman hatiye şehîd kirin Elî û xelkê mala wî li ser Osmanî kiregirî heta dengê wan hatiye gulêbûn. Û êk sahabî bi tenê jî ne li Medînê û ne ji dervey Medînê nebû keyf bi kuştina Osmanî hatî yan gotî baş bû ew nemayî xwe ew sahabiyet hindek xîlafet gel Osmanî jî heyîn têk çûn û kirine girî û gotin xwezî berî 20 sala em mirbayîn û me kuştina Osmanî nedîtiba. Ev mesela yekê bû. Mesela duê fitneçî wekî me gotî ji du rengê mirova pêk hatibûn. Ser û girgire û ev dilreş û haqid bûn li ser İslamê û sahabiya û wan bi textît karê xwe dikir. Û mirovê amî û ev ew kesê xapandî bûn û hindekî ji wan li nek xwe et dil safî bûn û wan hizir dikir nemana Osmanî bo ummetê çêtir e. Da silbiyatê wî yê wan hizir dikirin silbiyatin nemînin. Vêca gava Osman nemay ev rengê duêj fitneçiya zivrîne cihêt xwe û bêdeng bûn. Û rengê êkêş fitneçiya ku bi tibilê destat hatine hejmartin mane et meydanê da û navê wan li ser hemî azmana geriyan û mesîrê wan bû egera peydabûna hindek fitne û şer û lêkeftinêt mezin et nav ummetê da wekî dê behs jê keyn. Piştî İmam Osman ev destet fitneçiya hatiye şehîd kirin ew sahabiyet el Medîne hemî el dor İmam Elî kom bûn û mubayaa wî kir. û ya zanaya ku Osmanî berî mirina xwe wasiyet bo kesê nekir bû ku piştî wî bibte xelîfe. Lew sahabî bi ictihada xwe el ser wê boçûnê kom bûn ku Elî bibte xelîfe. Çunkî kesekê ji wî baştir di nav wan de nebû. İmam Ehmed ved guhêzit dibêjitin roja Osman tê de hatiye kuştin Elî zivrî mala xwe û dergehê xwe girt. Xelk hate nik li mala wî û gotê ev mirove hate kuştin û divêt xelkî xelîfeyek hebit û em nabînin kes ji te çêtir bit bo vî karî. Îna Elî gote wan we nebêjin. Ez wezîr bim bo hewe çêtir e ji hindê ku ez emîr bim. Ewan got ne. Bi Xwedê kesekê ji te baştir nabitin bo vî karî. Elî got eger we bit ez qebîl nakim mubayaa min veşartî bête kirin. Ez dê derkevime mizgeftê û heciyê viya bila mubayaa min biket. Elî derkefte mizgefta pêxemberî silav lê bin û li roja Eyniyê 25 heyva Zulhicce ji sala 35 mişextî piştî şehîdbûna Osmanî bi heftiyekê muhacirî û ansariya mubayaa İmam Elî kir. Û bi vê çendê Elî tête hejmartin xelîfeyê Raşidiyê çarê û êkemîn zelamê Haşimî yê ku bûye xelîfe. Kitekakê min ji sehabiya li destpêkê xweş mubaye'a wî da paş wekî Se'd bin Ebî Weqasî û Ebdullahê kurê Umerî, belê wan bi xwe jî piştî hingî î'tîraf bi xîlafeta wî kir. Û Telhe kurê Ubeydillahî û Zubeyrê kurê Ewamî ji wan sehabiya bûn yêt mubaye'a Elî kirî. Gava Elî bûye xelîfe, serêt fitnê ku pitir ji wan xelkê Kufe û Besra bûn, çûne di nav leşkerê misilmana de, yê ku Îmam Elî serkêşiya wî dikir. Bara pitir ji sehabiya wisa hizir kir ku êkemîn karî Elî pê rabibit piştî bûye xelîfe, dê kuştina wan serêt fitnê bit yêt ku bi kuştina Esmanî rabûyîn wek tolstandin yan qisas. Belê gava wan dîtî Elî ev çende nekir têk çûn û nerazîbûna xwe li ser vî karî karê Elî diyar kir û hindek ji wan rabûn û gotin eger Elî tolê nestînit em dê stînîn. Û misoger pirsyara li vêrê tête kirin dê ev e bit, erê boçî Elî ew nekuştin? Di bersivê de dê bêjîn, Elî, Xwedê jê razî bit, xelîfe bû. Îmamê muctehid bû. Ra'ya wî ew bû te'cîlkirina bi kar înana vî heddî pitir mesilhet ya tê de. Çunkî fitneçiya hêzeka mezin di pişt re hebû û mesele ne çend mirovek bûn ku Elî wan bikujit yan nekujit û Elî delîlê xwe li ser vê çendê hebû. Gava Hadîsetul Îfk çêbûy li ser demê Pêxemberî silav lê bin û bo xelkî aşkera bûy ku Ebdullahê kurê Ubeyê kurê Selûlî serekaniya vê bêbextiyê ye, Pêxemberî silav lê bin Ebdullah celde neda. Yanî heddê qezfê li ser ewî bi kar neîna. Demê Pêxemberî silav lê bin dîtî fitne dê mezin bit û Ews û Xezrecî sera vê çendê dê ber bine ser û çavêt êk, îna Pêxemberî silav lê bin ev heddê hinê paşê xist. Her ji ber vê mesilheta mezin Elî hedd li ser wan fitneçiya bi kar neîna, yêt Usman kuştî, got da mesele pitir ji destêt me dernekevit. Belê îctîhada hindek sehabiyê dî ya bi vî rengî nebû. Wan got, mirovêt Usmanî xudanêt xwînê ne û wan heqê hey daxwaza heqê xwe bikin. Û wekî aşkera xîlafet navbera Elî wan sehabiyê dî de xîlafeka fiqhî bû, wekî nike me aşkera kirî. Ne ku xîlafeka siyasî bû yan ya eqaîdî bû wekî hindek kes hizir dikin. Yanî wan nedigot Elî bi kêr xîlafetê naêt yan bila xwe ezil biket yan ew şirîkê fitneçiyan e, haşay sehabiya ku vê re'yê di derheqa Elî de bêjin. Ev bi nisbet Elî û xîlafa wî digel Telhey û Zubeyrî û hevalêt wan. Bi nisbet xîlafa Elî digel Muawiyey û wan sehabiyêt li Şamê. Herçende ew jî xîlafeka fiqhî bû, belê çendekê ya cuda bû. Yekî ji wan hêcetêt fitneçiya li ser Usmanî girtîn wekî me gotî ew bû wan digot Usmanî mirovêt xwe yê dikirîne walî, lew Elî viya mesela waliya hesim biket, dav gazinde êdî neête kirin. Gava sehabiya li Medîne mubaye'a Elî kirî xelkê dijî li welatê diyêt misilmana mubaye'a wî kir. Xelkê Şamê têne bid. Gava Elî daxwaz ji Muawiyeyê kirî ew digel xelkê wîlayeta xwe mubaye'a wî bikin, Muawiyey sehabî û maqîlêt Şamê kom kirin û re'ya wan wergirt. Wan got bila Elî qatilêt Usmanî bikujin em dê mubaye'a wî keyn. Elî ew nekuştin, xelkê Şamê mubaye'e nekir. Elî hizir kir eger Muawiyey bêxit ji wîlayetê, mesele dê çareser bit. Îna Sehl ibn Henîf kire waliyê Şamê li şîna Muawiyey. Belê xelkê Şamê hatine berahiyê û gotinê bizivra nikwî yê tu hinartî. Elî dît mesele aloz bû. Îna biryar da biçte Kufe da nêzîkî Şamê bibit û meselê digel wan bi dîmahî bînit. Ev derkeftine bi dilê gelek sehabiya nebû û Hesenê kurê Elî bi xwe jî êkî ji wan bû. Belê Elî ê piya wan nekir û destpêka meha Rebî'ul Ewelê ji sala 36ê mişextî wî xweş Medînê. El dîmahiya peyva xwe ya borî me aşkera kir ku Îmamê Elî viya xweş Medînê veguhêste Kufe da nêzîkî Şamê bibit. Ev derkeftina Îmam Elî yan ev biryara wî bi dilê hejmareka sehabiya nebû û wan gotê ya baştir ew e tu bimînî li Medîna Pêxemberî silav lê bin. Û yekî ji wan yêt ku ev derkeftine bi dilîne Hesen bi xwe bû. Hesenê kurê Îmamê Elî. Belê Îmam Elî piya wan nekir û li destpêka heyva Rebî'ul Ewelê ji sala 36ê mişextî yanî piştî bûye xelîfe bi nêzîkî sê heyva ew ji Medînê derkeft qesta Kufe kir. Ev derkeftina Elî bo Iraqê keyfa fitneçiya ew ê Usman kuştî gelek hat. Çunkî ew li wêrê çûnet nav mirovêt xwe da û pitir bi hêz keftin. Berî Elî bigehte Kufe cab gehiştê ku Talhe û Zubeyr û bo zanîn Zubeyr kurmetê Îmamê Elî ye. Zubeyr kurê Safiyayê ye û Safiya xwişka Ebû Talib ye. Cab gehişte Îmam Elî ku Talhe û Zubeyr bi leşkerekî ve yêt hatîne Besra bi inyeta wergirtina tola Usmanî. Îna Elî rêka xwe veguhast û qesta Basra kir da bizanit kanê mesela vî leşkerî çi ye. Berî em berdewamiyê bi vegerîna vê serhatiyê bikeyn çend nuqtayekê heyn divêtin em berçav bikeyn. Ya yekê, Talhe û Zubeyr û leşkerê wan bey'e dabû Elî û wan î'tîraf bi xîlafeta wî jî dikir û wan bey'a xwe digel Îmamê Elî neşkandibû. Ya duwê, ew bo şerê Elî dernekeftibûn û hema her nehatibû ser hizra wan jî ku ew û Elî dê kevne beramber êk. Ya siyê, Elî û Talhe û Zubeyr her sê ji wan 10 sehabiyan e yêt ku Pêxemberî silav lê bin mizgîniya beheştê dayê, yanî ji eşerel mubeşşera ne. Ya çarê û her sê, Elî û Talhe û Zubeyr her sê muctehid bûn. Û zanayê muctehid bi şahdeya Pêxemberî silav lê bin eger xwe yê xelet jî bit dê yê xudan xêr bit. Her çawa bit li Mekkehê hejmareka sehabiya gehiştineyê ku gotin em dê derkevîne Basra da xelkê wê li xirabiya qatilit Osmanî hişyar bikeyn û da ew hemî bibine êk re'î dijî wan û daxwaza tolistandina kuştina Osmanî bikin û xudanê vê hizrê yêt mezin Talhe û Zubeyr bûn. Û wan gote dayka Musulmana Aîşayê eger ku ew ji hingî li Mekkehê bû çûbû hecê, gotê eger tu digel me derkevî dê ya xudan xêr bî. Çunkî demê Musulman dizanin tu jî xudana vê gotinê yî û tu ya digel me, ew dê guhdariya te kin. Aîşayê guhdariya wan kir û ew jî derkeft digel wan. Gava leşker nêzîkî Basra bûy, waliyê Basra yê ku Elî danayî, navê wî Osmanê kurê Henîfî bû. Evî waliyê hinê leşkerekî 700 neferî bi serkêşiya İbnu Cebîlley ku êkî ji serê fitnê bû dijî Osmanî yê ku bi kuştina Osmanî rabûyîn. Leşkerek bi serokatiya vî waliyê Basra hinarte berahiya leşkerê Talhe û Zubeyrî da bizanit kanê ew hatîne çê. İbnu Cebîlley bo şarandina agirê fitnê û çunkî wê dizanî derkeftina van dijî wan bi xwe ye, dijî van qatilêt Osmaniye. Evî mirovê hinê bo hilkirina agirê fitnê dest da şerê Talhe û Zubeyrî bêy danûstandinê digel wan biket û pisyarê jê biket kanê hîn hatîne çi û hewa çi divêt. Resen dest bi şerî kir. Leşkerê İbnu Cebîlley ed vî şerê hinê biçîk da şikest û hindekî dibêjin ew bi xwe jî hate kuştin û hindek dibêjin revî piştî hingî hate kuştin. Waliyê Basra Osmanê kurê Henîfî hizir kir ku Talhe û Zubeyr yê hatîne şerî. Îna kaxizek bo Îmam Elî hinart û sohbet bo vegêra. Elî rêka xwe guhart û şîna biçte Kufe hate Basra. 10,000 mirov digel Îmam Elî bûn û leşkerê Talhe û Zubeyrî nêzîkî 5000 kesa bûn. Gava İmam Elî nêzîkî wan bûy El-Miqdad ibn el-Eswed û El-Qa'qa' ibn Amr û ev her du keş sehabiyan e digel İmam Elî bûn. İmam Elî ew her du hinartine nik Talhe û Zubeyrî da pisyarê jê bikin kanê wan çil bere û ew hatîne çi. Piştî her du laya re'ya êk û du zanî, el ser hindê pêk hatin ku şer neête kirin, çikî nehatîne şerî, her du terefa niyeta şerî nebû û hemî pêk ve harî êk û du bikin bo armanca xwe ya hevpişk ku komkirina Musulmanan e û tolstandina ji fitneçiyan e. Gava fitneçiya bi vê sulhê zanî û hingî ew nav leşkerê İmamê Elî de bûn, gava wan bi vê çendê zanî ew têk çûn û li nik wan misoger bû ku her sulheka nav Musulmana da çê bibit bo wan xirab e. Yani jêkvebûna Musulmanat masliheta wan dane. Lew ewan goteyê ku du her ça bit divêtin ev sulhe çê nebit. Û ji bo bi înana vê armanca xwe ya pîs ew rabûn roja dîv da û berî her du kom verevin bi xafletî ve spêdizî hişta dinya tarî çûn hindek zelam ji leşkerê Talhe û Zubeyrî kuştin demê ew nivistî û zivrîne nav leşkerê İmamê Elî. Evan hizir kir yani leşkerê Talhe û Zubeyrî hizir kir ew sulha duhî Elî digel wan kirî bo xapandin bû. Îna wan jî hindek tîr ed leşkerê Elî werkirin. Elî jî ji layê xwe ve hizir kir, ev e ew ji gotina xwe lêve bûn. Pîçek ji vî layî û pîçek ji vî layî şerî dest pê kir. Û gava fitne rabû şerî dest pê kir, ya bi zehmet e bête rawestandin. Her çende bi dilê Îmamê Elî û bi Telhey û Zubeyrî bi xwe jî ev şere bi dilê wan nebû, belê demê şer şerî dest pê kirî ew neşiyan e bi rawestînin. Şerî dest pê kir û heta danê êvarî vekêşa û hejmareka ne ya kêm ji mirova di vî şerî de hatine kuştin û serkeftin ya leşkerê Îmam Elî bû. Û hejî gotinê ye ku her du la piştî hingî gelek peşêman bûn ku ev serhatiya nexweş di nav wan de rî day û Xwedê gunehêt hemya bixefrînit. Mesîrê Talhe û Zubeyrî nike em behs jê nakeyn çunkî eger Xwedê hez ketin belkî di hindek peyvê dîtirê de demê em van vê zincîrahinê li dor sehabîya berdewamîyê pê deyn ed bîtin em behsê van her du sehabîyê dihe e bi berfirehî bikeyn. Ed vî şerî de alayê Îmam Elî di destê kurê wî Muhemmedî de bû û alayê Zubeyrî di destê kurê wî Ebdullahî de bû. Piştî ev şere Yê ku bi navê Me'reketul-Cemel hatiye niyasîn, ji ber hêştira Aîşayê, gotinê Me'reketul-Cemel, piştî ev şere bi dîmahî hatî, Îmam Elî bi leşkerê xwe ve qesta bajêrê Kûfe kir û li duwazdehî heyva Receba sala 36ê ew gehişte bajêrî. El Kûfe, Elî Akincî bû û ew bi xwe kire paytext pêş Medînê ve û nêzîkî heft heyva tenahiyê vekêşa. Ed vî demî de îmamî kaxizek bo Muawiyeyî ed gel sehabiyê navdar Cerîrê kurê Ebdullahê Becelî hinart, tê de jê xwest ku ew jî wekî hemî misilmanan mubayea wî biketin û duberekiyê neyêxte nav rêza ummetê, eger ne ew dê ji wan ête hijmartin êd ku ji bin hukmê îmamî derkeftîn û hingî bo îmamî durist e şerê wan biketin heta ew li heqiyê bizivirin. Muawiyeyî hevalê xwe ji sehabiya û xelkê Şamê kom kirin û daxwaza Elî bi wan vegera. Îna gotina hemiya ew bû ku divêt Elî wan bikujit yêt Usman kuştî, em eger em mubayea wî nakeyn. Gava wî ew kuşt em dê kuştin em dê mubayea wî keyn, ji xwe eger wî ew nekuştin em mubayea wî nakeyn. Ev e gotina xelkê Şamê bû. Û da hîn bizanin kanê mewqifê Elî çend yê bertenkê bû guhdariya vê serhatiyê bikin. Carekê Elî di nav leşkerî de rabû û got kêş hewe Usman kuştiye. 10,000 mirova bi êk deng ve got me hemiya ew yê kuştî. Mezintirîn musîbet Xwedê daye Elî ew leşker bû yê li dora wî kom bûyn. Her êkê ji wan xwe bi Elî bi xwe nedida û leşkerê bi vî rengî bitin eger xwe li ser heqiyê jî bidêşkêt. Gava ev sohbete ed gehiştine Şamê, xelkê nazan ji li Şamê we hizir kir ku Elî bi kuştina Usmanî yê razî ye, eger ne pabûçî qatilêt wî vedihewînit. Elî di waqiekî de dijiya, xelkê Şamê bi duristî teqdîra wî nedikir. Wan ji layekê nazarî ve berê xwe da vê meselê, mesela kuştina qatilêt Usmanî. Yan ji wan ya ji wan ve mesele gelek ya bi sanahî ye, hema gotina devî ye. Û baştirîn delîl ku mesele hind ya bi sanahî nebû wekî xelkê Şamê hizir dikir, ew bû demê Muawiye bûye xelîfe û ummet hemî li ser xîlafeta wî kom bûy jî û duberekî nemaye di nav ummetê de, Muawiye neşiya qatilêt Usmanî bikujit. Hingî şinî ewî bi duristî teqdîra vî waqiî kir yê Îmam Elî tê de dijiya û wî zanî ku mesele ne gelek a bi sanahî ye. Elî di gel xwe biryar da ku şerê xelkê Şamê biket. Lew wî karê xwe bo vî şerî kir û gote leşkerê xwe ev e xelkê Şamê yê şerî dixwazin, hîn çi dibêjin? Îmamê Elî ev e di mizgeftê ve li ser mînberê gote xelkî. Îna bo pirim pirma wan û wan çi gotinê aşkera nedane îmamî. Îmam Elî ji ser mînberê hate xwarê û di gel xwe got, Inna lillah wa inna ileyhi raciûn. Û wisa diyar bû ku her du destek berib şerî ve çûn. Û berî mesela şerê wan vegerîn çend xalekêt hewceyî rûnkirinê hene. Êk, Elî û Muawiye her du sehabî bûn û di nav leşkerê her duwa de hejmareka diya sehabiya hebûn. Û di eqîda me sunniya de her çende çu sehabît masûm nînin jî, belê ew hemî adil in û em hizra başiyê jê dikeyn û me bawer e ku niyeta wan ya baş bû. Du, xîlafa wan xîlafeka fiqhî bû, ne ku ya eqaîdî û siyasî bû. Lew xwe demê hevrikiyê jî demê hevrikiyê jî de kesê kes fasiq nedikir û ji munherif û bîd'etçiya hesêb nedikir, yanî ji her du laya. Sê, her çende Muawiye mubayea Elî nekiribû. Belê me'na wê ew nebû wî Elî ji hejî xîlafetê nedît. Nexêr. Yê hatiye veguhastin pirêkê durist ji Muawiyeyê ku wî kaxiz bo Elî dihinarte Kufe, kaxiz bo dihinartin li demê hevrikî di navbera wan de ya germ jî û Muawiyeyê pisyara hindek meselê dînî ji Elî dikir û Elî bersiva wî da û kaxiz bo dihinarte ve. Eger Muawiyeyê bawerî bi Elî neba da çawa pisyarê di xwe yê dînî jê ket? Û roja sulh di navbera herduwa de hatiye morkirin. Nivîserê sulhê navê Muawiyeyê berî yê Elî nivîsî. Muawiyeyê gote navê Elî bîne berahiyê. Çunkî ew berê hatibû di îslamê de û ew ji min çêtir e. 4. Nehatibû veguhastin ji Muawiyeyê hindî Eliyê sax ku wî xwe bi xelîfe dabite niyasîn yan jî daxwaz ji xelkî kiribitin ku mubayi'a wî bikin. 5. Di eqîda me de Elî îmamê şer'î bû û ew li ser heqiyê bû. Û diviya Muawiyeyê guhdariya wî kiriba û bey'e dabayê. Û piştî Ebû Bekir û Umer û Usmanî çu sehabî ji Elî id baştir nebûn. 6. Muawiyeyê Muawiye sehabî bû û êkî ji nivîserêt wehyê bû. Me'na yê emîn bû û Pêxemberî silav lê bin bawerî pê hebû lew wehy pê dida nivîsîn. Eger yê wisa neba, Pêxemberî silav lê bin nedikire ji kutabêt wehyê. Û ji bilî her çar xelîfêt diyêt Raşid, çu xelîfe ji Muawiyeyê baştir û bi edalettir nehatîne. Xwe Umerê kurê Ebdilezîzî jî wekî pisyariş Ebdullahê kurê Mubarekî hatiye kirin, kîşk çêtir bû, Muawiye yan Umerê kurê Ebdilezîzî? Ibn Mubarekî gotê, Ew toza çûye difna Muawiyeyê digel pêxemberî ji Umerî baştir bû. Û dîsa hatiye rîwayetkirin ji Umerê kurê Ebdilezîzî ku wî kes nediquta û celde nedida, ew têneba yê bi xerabî behsê Muawiyeyê kiriba. Û heçiyê bivêtin parastî bimînit ji misilmana, divê dilê xwe ti derheqa Muawiyeyî de saxlem biket û azmanê xwe jî e ti derheqê de paqij biket. Eger ne, dê ji fasiqa ête hijmartin. Çunkî Muawiye sehabî ye û çênabitin mirov dilê xwe reş ket di derheqa sehabiya de. Nuqta heftê, Ebû Muslim el-Xewlanî rojekê çonik Muawiyeyê û gotê tu hevrikiya Elî dikey, ma xwe ne tu wekî wî yî? Muawiyeyê got, Ne bi Xwedê. Ez dizanim Elî ji min çêtir e. Belê ma hîn jî nabêjin Usman bi zordarî hate kuştin û ez pismamê wî me û ez ê daxwaza xwîna wî dikem. Bêjne Elî bila qatilêt Usmanî bide tef min, ez dê hemî tişta teslîmî wî kem. Ew çûne nik Elî, belê Elî qebîl nekir wan teslîm biket, ji ber wê egera me berî nike behs jê kirî. Îna şer di navbera wan de çêbû. Li heyva Seferê ji sala 37 mişextî li Sifînê li ser lêva Furatî her du leşker gihiştine yek, leşkerê Îmam Elî ji 100,000 kesa pêk dihat û yê Muawiyeyî ji 70,000 kesa. Sê roja şerî vekêşa û bi nîşana ya diyar bû ku leşkerê Îmamî yê serkeftî ye. Li êvara roja siyê leşkerê Şamê Quran bilind kirin û daxwaza sulhê kir. Re'ya Elî ew bo sulhê qebîl neket. Belê pişkeka mezin ji leşkerê wî yê serreq li ber singî rawistiye û gotê, Çawa tu hukmê Quranê qebîl nakey? Îna Elî neçar bo sulh qebîl kir. Gava sulh qebîl kirî re'î bo ew Elî mirovekî pinêrit û Muawiye mirovekî pinêritin da her du îtîfaqê bikin. Muawiyeyê Emrê kurê Asî hinart, ew ê pêxember silav lê bin di derheqê wî de dibêjitin, Emru bnul As fîl cenne. Yanî Emrê kurê Asî di beheştê de ye. Pêxember silav lê bin vê şahdeyê bo Emrî didetin. Û wekî Îmam Ehmed û Taberanî jê vediguhêzin. Yanî ev hedîsa hinê ya rîwayeta Îmam Ehmed ye û ya Taberanî ye. Û Îmamê Elî ji layê xwe ve viya Ibn Ebasî penêrit. Belê hevalêt wî dîsa razî nebûn û got, Çunkî ew pismamê te ye lew tu dê wî hinêrî, em qebîl nakeyn. E divêt Ebû Mûsa el-Eş'erî penêrî. Ebû Mûsa jî sehabiyekî xwedan qedir bû û ew bo yê pêxemberî silav lê bin hinartiye Yemenê da îslamê nîşa xelkê wê rê bidet. Îna Îmam Elî bi re'ya wan qani'h bû. Her du leşker jêk verefîn. Bi inyeta hindê ku her du hekem Emr û Ebû Mûsa li heyva Remezanê kom bibin û di vî şerî de hejmareka neya kêm ji misilmana hatine kuştin. Yek ji wan Emmarê kurê Yasirî bû. Ew ê pêxemberî silav lê bin gotiye ya Emmar seteqtuluke l-fi'el baghiye. Ey Emmar fi'el baghiye yanî ew koma serdaçûyî dê te kujit. Û çunkî Emmar digel leşkerê Elî bû û bi destê leşkerê Muawiyeyê hatibû kuştin, cumhurê zanayê sunniyê li wê bawerê ku Elîyê heq bû û fi'el baghiye cemaeta Muawiyeyê bû. Belê me'na vê ew nîne Muawiyeyê neheq bû yan fi'el baghiye serdaçûyîne ji îslametiyê. Çunkî Muawiye sehabî bû wekî me gotî û ew muctehid bû û muctehid eger xwe yê xelet jî bitin. Dê yê Xudan xêr bit. Piştî şer rawestiyayî, Elî ib leşkerê xwe ve zivrî Kûfe û Muawiye zivrî Şamê û piştî heft heyva her du hekem il Dewmetul Cendel kom bûn û piştî danûstandinê ew negehiştine çi encama û her êk zivrî nik hevalê xwe. Gava Elî bi mesela hekema razî bûy, ewa hevalê wî li ser wî ferz kirî, destekek herş nav hevalê wî rabûn û gotin Xwedê dibêjit Înil hukmu îlla lillah, Hukum divêt bo Xwedê bitin. Çawa tu hukmê mirova qebîl dikey, tu kafir bûy sera vê çendê. Eve halê leşkerê Îmam Elî bû. Û eve yekemîn firqe bû ji nav misilmana derkeftî û înhirafet eqîdê da kirî. Çunkî ew ji nav leşkerê Îmam Elî derkeftin, misilmana navê wan kire El-Xewaric, yanî yê derketî. Ev xewarica xudanê di eqîdeka fasid bûn û tiştê ji hemî berçavtir di mezhebê wan de ew bû wan misilman hemî kafir dikirin, ew têne bit yê digehte wan. Yanî wan digot heciyê negehte me yê kafir e. Û wan gelek ezmandirêjî di derheqa Îmam Elî de kirin û dîmahiyê çûne di rêka misilmana de û xelk kuştin, heta hindek cara de hindek sehabî jî ewan kuştin. Wekî Ebdulahê kurê Xebabî. Îna Îmamî biryar da şerê wan biketin, piştî Ibn Ebas hinartiye di nav wan de û wî heqî bi wan aşkera kirî û gelek ji wan li vê re'ya he lê vekirîn û zivrandîn. Mezintirîn şer di navbera Elî û Xewarica de çêbûyî şerê Nehrewanê bû û di vî şerî de Îmamê Elî hejmareke mezin ji van munherifa kuştin. Û ev serhatiye jî bo me aşkera diketin ku Îmamê Elî li ser heqiyê bû. Çunkî di hedîsê durist de hatiye ku Pêxember silav lê bine dibêjitin, Li demekê misilmanê di jêk vebûyî destekek dê ji dînî derkevitin, kanê çawa tîr ji kêvanî derdikevit û yê ti nêzîktir bo heqiyê dê şerê wan ken. Piştî xewaric derkeftîn û Elî şerê wan kirî, xwe ew sehabiyê di gel Elî şerê hevrikêt wî nekirî jî wekî Ibn Umerî û Se'edê kurê Ebû Weqasî, Ewan xwezî rahêlan ku wan di gel Elî şerê xewarica kiriba. Ji ber wê hedîsa me vegêray. Me'na sehabiya hemiya îqrara Elî li ser vê çendê kir. Û hejî gotinê ku Îmam Elî fetwa bi kufra xewarica neda û şerê xwe di gel wan bi navê cîhada di gel kafira neda niyasînê. Û cudahiya mezin di navbera şerê Elî di gel xewarica û şerê wî di gel Talhey û Zubeyr û Muawiyey ew bû. Şerê wî di gel van her sêya encamê xîlafeka fiqhî bû û. Dilê Îmamê Elî nebû ku ev şera hatîne kirin digel van her sê sehabiya, ji ber hindê di nav sehabiya de hebûn, yê di xwe nedaye digel çiş her du laya. Belê şerê Îmamê Elî digel Xewarica şerekê eqaîdî bû û encamê xîlafeka eqîdê bû. Lew hemî sehabiya xwe ewê di şerê Elî jî dikir, piştevaniya Îmamê Elî di vê çendê de kir. Wekî me gotî, di şerê Nehrewanê de misilmana hejmareke mezin ji xewarica kuştin û ew ê di mayî ji wan li ser batilê xwe pitir micid bûn û gotin êk car Elî kafir bû, çunkî ew bi hukmê mirova razî bû û bi kuştina me re bû û di eqîda wan de ew bû, gava mirovê misilman guneheka mezin kir dê kafir bit. Û ji bilî vê çendê wan Muawiye û Emr jî kafir kirin, lew wan biryar da van her sê mirova bikujin, gotin da misilman ji xirabiya wan rehet bibin. Sê kesa peyman da bi vê tawana mezin rabibin, Ebdullahê kurê Mulcemê Muradî got Elî bo min û El-Burek ibnu Ebdillah Temîmî ewî got Muawiye xema min û Emrê kurê Bekirê Temîmî ewî gotî Emer bo min. Yê yekê mirada xwe bi cih îna û her duê dî faşil bûn. Li sala çilê mişextî Ebdurehmanê Xaricî qesta Kûfe kir û li wêrê wî xwe bi hevalêt xwe re gihand û karê xwe kir. Dibêjin wî li Kûfe kiçkek dît navê wê Qatan bû. Ew jî li ser mezhebê Xewarica bû û gelek mirovêt wê li şerê Nehrewanê hatibûne kuştin bi destê leşkerê Îmam Elî. Ev kiçe zêde zêde ya ciwan bû. Gava Ebdurehmanî ew dîtî hejê kir. Û daxwaz jê kir ku ew şî pê biket. Keçikê gotê bila. Bes mehrê min tu bideye min. Wî gotê mehrê te çi ye? Ewê got 3000 dînar digel kuştina Elî. Mezintirîn mehr dîrokê vegêrayî ev e bû. Kuştina şîrê Kuştina Îmamê Elî şêrê Îslamê Babê Hesenî. Ciwaniya keçikê. Û eqîda xirab û dilê ji kerbê dagirtî Ebdurehmanê Mucrim pal da ku mezintirîn tawanê li ser navê xwe tomar biketin. Roja çarşembê pazdehî Remezana sala çilê li demê nivêja spêdê hindekî dibêjin Îmam Elî di nivêjê de bû û hindek dibêjin hêşta wî dest bi nivêjê nekiribû. Ebdurehmanî şîrê xwe yê jehrkirî ê di Îmamî werand û dirbê wî bi serê Îmamî ket û karê revê kir, belê misilman pê wer hatin û ew girt. Elî, Ce'det ibn Hubeyre li şîna xwe kire îmam da nivêja spêdê li bera xelkî biketin û piştî hindeka Elî biriya mala wî ewî got eger ez mam ez xudanê wî me. Yanî ez dê hukmî li ser wî dem. Û eger ez mirim wî bi tenê pêş min ve bikujin û nerabin xwîna xelkî birêjin bêjin ev e pêş Elî ve. Çarşembê û pêşembê Elî ma birîndar û li spêdeya roja eyniyê îmam şehîd bû. Û hingî jiyê wî 63 sal bû û hindekê dibêjin 57 sal bû. Hesen û Huseyn û Ebdullahê kurê Ce'ferî pişîştina wî rabûn û Hesenî nivêj li ser kir û li cihekê berze hate veşartin ji tirsê tindê de ku xewaric biçin termê wî bînne der. Û hindekê dibêjin ew ed Qesrul Îmare ve hate veşartin. Her çawa bit ew qebrê vê gavê li Necefê û bi navê qebrê Îmam Elî tête navkirin ne qebrê Îmam Elî ye. Gava Îmam şehîd bûyî kes piştî xwe nekiribû xelîfe. Lew xelkê Kufe piştî mirina wî mubayea Hesenê kurê wî kir, wekî me behs jê kirî demê me behsê Hesenî kirî. Elî pitir iş jinekê îna bûn û eyalekî boş hebû. Yê şemiya navdartir Hesen û Huseyn û me berfirehî behsê van kiribû û Muhsin û eve hêştayê sava miribû û Zeyneb û vêşî pismamê xwe Ebdullahê kurê Ce'ferî kiribû û Ummu Kelthûm û vêşî Umerê kurê Xetabî kiribû û ev her pênce eyalêt Fatîmaya kiça pêxemberî bûn silav lê bin. Û ji kurê tu yê dî Muhemmed û Ebûbekir û Umer û Usman û Ebbas û Ebdullah û hindekê dijî. Û wekî hîne dibînin ewî navêt her sê xelîfêt berî xwe rakiribûn û hema ev bi tenê bese bibte red el ser wan azman dirêja ew ê dibêjin Elî dijî van her sê xelîfêt berî xwe bû. Eger Elî dijî Ebûbekirî ba, da bo çi navê wî dante ser kurê xwe? Û eger di navbera Elî û Umerî de dijminatî heba, çawa da kiça xwe detê û navê wî dante ser kurekê xwe? Her wisa Usman jî, Inneha la te'mel ebsar, welakin te'mel qulûbu'lletî fi's-sudûr. Guhdarê têja li vêrê em gihiştîne dîmahiya sîreta Îmamê Elî jî. Li dîmahiyê dua me ji Xwedayê mezin ew e ku ew dilêt me paqij biket di derheqa sehabiyêt pêxemberê xwe de, her wisa ezmanê me jî paqij biketin di derheqa wan de Xwedê viyana wan bêxite dilê me, çunkî viyana wan e ya ku mirov pêvî ku li roja qiyametê mirov mifay jê bibînitin û digel wan bit.